Temaşevanê hêja êdî sebaretê girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di lûtke û gupîtka hikûmetan de li Dubey, birêz Îhsan Amêdiya û şirovekarê siyasî ye li Duhokê digel me ye. Kak Îhsan spêde baş. Helbete di piraniya van korbendên li ser astê cîhanî yên dê biyavên cuda cuda de têne pêşkêşkirin, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdariyekê serekî tê de dike. Di çarçovê van korbendan de bi dehan serok û serkirdên cîhanî dibîne. Girîngiya bi taybetî beşdarîkirinê di gupîtka hikûmetan de li Dubey ya Serekwezîrên Kurdistanê çi hat bînî gelo? Spêda baş, xweşhalîn ku vê dîdarê digel me de dikin. Projeka wisa rastî ez geşt bînim bînim xwe ku demê ez bînim Serokê Hikmeta Kurdistanê û karbedestê mezinê Kurdistanê pêşkidariyê li va korbendê di cîhanî dikin. Ev rike ku bên gobîtka hikûmatên cîhanî ye li Dubey tête kirin. Wekû cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî ku nîneriya Herêma Kurdistanê dike tê de piştekdar bîtin. Ev e bi xwe bi xwe destkeftiyeke bo xelkê Kurdistanê bi giştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî. Ev e wê nîşan detin ku Herêma Kurdistanê pêgeyek li astê cîhanê dest xwe ve îne, ji layê wizê ve, ji layê sermayê ve, ji layê dabînkirina asayîşê ve, ji layê bingehekê aborî ku tişêt rolê xwe bibînîtin û li astê van hikmeta pişikdariyê tê de biketin. Ew rêzgirtina bo cenabê serokê hikûmetê tê tekitin, rêzgirtina bo Herêma Kurdistanê û nîşana hêzê ye. Hêzê didete Herêma Kurdistanê û kesatiya wî rêzdarî ku tê de pişikdar bûye da ku derbirînekê hebûna vê vî kiyanî biketin li wêrê û bizanîtin kanê vê herêmê çêtin çi pişkêşî wan serok hikûmeta an nînerê hikûmeta yan ew ê amade bûyî di komberê wê kom Kombestê de yan korbendê de pêkêş pêkêş biketin. Çunku em hemî dizanîn ev rike cîhan têkeliyêk bûye ve siyasatê dewletan li astê biryar bi dest de têne dariştin. Dihî li ku dibêjin korbendê Davos bû, berî fitrekê li li Minşin bû, ev rûke li Dubey tête kirin. Ev ew kes in hewet hazir bin çunku dibêjin li li jêr dirûşmê ku dibên Pêşdîtinê di hikûmetan, kewate hikûmetan çi divêtin? Wekû hikûmeta herêmê jî astê hikûmetê di cîhanê kombûneka wisa, lûtkekê wisa amade bîtin, kewate hikûmeta herêma Kurdistanî pirêza hikûmetê cîhanî bo hesab hatiye kirin û ew dawetname jî piştlayê Şêx Mihemedî ve ku cegirê serokê Îmarata ye û serokwezîrê wan e û hakimê wîlayeta Dubey bi xwe ye. Ev kesanê wisa yê mezin li astê Dubey û Îmarata û cîhanê ewî ev dawetname resmî bû kesanekê li wî astê xwe dîtiye li Herêma Kurdistanê ku li defana amade bibîtin. Çi pê nevêtin ev he ku dibêjin bo me wekû Herêma Kurdistanê destkeftiyekê dilxweşker e çunku em zanîn Ev rûke dinya berew gorankariyê ti lez biçîtin û û li korbendekê wisa ku hikmet bîrê li hindê dikete ve ka dê ça rewşê bi giştî, rewşa siyasî ye, rewşa aborî ye, rewşa tenduristî ye, rewşa fêrkirinê ye, rewşa ev pêşkeftina pîşesazî ye, teknolojî ye, ev ê hemî layeniyê cîhanê ji layê emnî ve ye, ji layê asayîşa xwarinê ve ye, ev e hemî bo hemî xelka, bo hemî mileta, bo hemî hikûmeta giring in. Belê, belê kak Ehsan, tu zanî jî dirustkirina peywendiyan di gel cîhana derve, belê diçîte di çarçovê bêguman asayîşa netewî û asayîşa nîştîmanî her welatekê de. Yanî di van korbendan de serekwezîrên Kurdistanê bi dehan civînan di gel serok û serkirde û mezine berpirsên cîhanê girê dide. Ev e ta çend giring e ku Herêma Kurdistanê zêdetir bi cîhana derve bête girêdan. Ew gelek giring e ku dibêjin êk binemayê hêzê asayîşa netewî bi Herêma Kurdistanê ew tora peywendiyê Herêma Kurdistanê ye gel cîhana derve. Ev rûke li vê kurbendê nêzîkî sî serokê dewleta û hikûmeta dê hazir bin, nêzîkî 300 wezîra dê amade bin, nêzîkî 120 şandê hikûmeta, nêzîkî 100 şandê minazematê nîvdewletî dê tê de amade bin, nêzîkî 10,000 kesa dê pişikdar bin. Kêm kêm dê pêtir 120 kombûn û û workşopa hêne kirin. El nêzîkî 15 eku dibên seko yan platform dê hêne pêşkêşkirin. Her wisa çend tewerê giring hatîne destnîşankirin ku tê de dihête munaqişekirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê peyvekê pêşkêş biketin û dê pişikdariyê li wan. Platform û tewara da hemiya ketin. Û li perawêza wê jî dê komeka kombana ger serokê dewleta, serokê hikûmeta, wezîra û karbedesta ketin. Ev hemî ez şê bêjim karten hêz in bi Herêma Kurdistanê, di hêzê de te Herêma Kurdistanê. Danpêdaneka siyasî, danpêdaneka exlaqî beramber wî civakî ku li wê rê amade bûyne û danûstandin gel canabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan kirîn, dê bo Herêma Kurdistanê bi dest veyînîtin û ev e pêgeyê Herêma Kurdistanê pês têxîtin û ev hebû me tiştekê gelekê baş e û serkeftineke hera pêz e ku herêm gehîte wî astî karbedestêt wê û berpirsêt wê û serokê hikûmeta wê ku li we korbenda hazir bîtin û û pişikdariyê di va danûstandina bikin û û li çarçîvê wê jî komeka rêkkeftina dê hêne kirin bo piştevanîkirina herêmê bo geşepêkirina herêmê bo lêkguherîna serbora û bisporiyê û şarezaya wan hikûmeta wan karbedesta bo hikûmeta me ku hikûmeta me jî serbora xwe de nîşa detin û ew tiştê me heye em jî bişên pêşkêşî vê cîhanê bikin. Belê birêz Îhsan Amêdî, şirovakarê siyasî li Duhokê gelek spas.